Wê rojê Gulê bi xebera ku mamoste daye gelek kêfxweş bûye. Gotiye em ê li dibistanê pêşbirkeke wêneyan li dar bixin û kîjan xwendekar bixwaze, dixwaze beşdarî pêşbirkê bibe. Gulê gotiye dibe teqez ez bibim yekemîn û lê fikiriye gava bibe yekemîn ew ê gelek bextewar bibe. Xwe bi xwe gotiye wêneyên min gelek xweşikin, ez ê çima beşdar nebim? Ez ê di wêneyê de daristanekê çê bikim, gelek dar û devî, darên mezin, darên çama, darê fêkiya jî. Li ser daran gelek civîk çê bikim. Li binê darê şêrek wê razayî be. Li kêleka şêrê mezin cewrikekî şêr jî razayî ye. Li her derê gul û kulîlk hene. Lê fikiriye ku bi wêneyekî wisa ew ê bibe yekemîn. Bi îhtimala herî xerab jî ew ê bibûya duyemîn. Gava hatiye malê bi lez ji diya xwe re gotiye: Dayê, li dibistanê pêşbaziya wêneyan heye. Ez ê jî wêneyek çê bikim û bibim yekemîn. Diya wê dibêje: Baş e Gulê can, serkeftin. Ji ber ku wê Gulê beşdarî pêşbirkê bibûya, kêfa diya wê pir hatiye. Wê gelek kêfxweş be Gulê. Bi ser de pêşbirkên wisa hewesa însanan ya li ser wan mijaran derdixe meydanê. Ew jî derfeteke gelek baş e. Lê dîroka serlêdanê ya herî dawîn kengê ye? Roja înê da ye, yanî tam hefteyek min heye. Gulê wisa lê fikiriye û gotiye gelek wextê min heye. Ji ber ku hîn zarok bûye, haya Gulê jî nebûye ku wext gelek zû derbas dibe. Roja şemiyê Gulê wêne çê nekiriye. Roja yekşemê Gulê wêne çê nekiriye. Roja duşemê hatiye Gulê wêne çê nekiriye. Lê fikiriye ku ew ê roja sêşemê çê bike. Roja çarşemê jî Gulê ji bîr kiriye ku divê ew ê wêne çê bikira û roja pênşemê hatiye dêya Gulê pirsiye: Gulê, te wêneya xwe qedand? Ku te qedand dibe ka pêşiye bîne ez û bavê te bibînin. Fikrê Gulê yê li ser derbasbûna demê aha wê roja pênşemê di wan saetan de guhariye. Bavê wê jî gotiye: Erê Gulê, ez jî dixwazim wêneyê te bibînim. Gulê pêşiye nizanibiye wê çi bibêje. Lê paşê rastiya xwe ji wan re dibêje: Mixabin, min hîn dest bi wêneyê nekiriye, lê ez gelek xemgînim ji bo ku ez ê tevlî vê pêşbaziyê nebim. Lewre min fam kir ku divê mirov karê xwe îro nehêle sibe û qîmeta demê jî bizanibe.